Ev dem û hemî demên we baş bînerên hêja. Navenda Ewropî ya Mafên Destûrî û Mafên Mirovan, ECCHR, û Rêxistina Sûriyên ji bo Rastî û Dadmendiyê, STJ, li gel şeş rizgarbûyan li Almanyayê dozek vekir ji bo lêpirsînekê derbarê tawanên ku grûpên çekdarên alîgirên Tirkiyê li Efrînê encam dane. Ji bo ronîkirin û şîrovekirina vê mijarê, Niha Rêvebirê Cîbecîkar yê Rêxistina Sûriyên ji bo Rastî û Dadmendiyê, STJ, Besam El Ehmed li vir li studyoyê bi me re ye. Tu bi xêr hatiyî mamoste Besam. Di destpêkê de eger zehmet nebe hinekî behsa xwezaya vê doza ku we li dijî grûpên alîgirên Tirkiyê li Efrînê rakiriye û çima li Almanyayê? Spas û spas ku ez kirim mêvanê xwe. Em çima dibêjin Elmanya? Ji ber Elmanya yek ji wa dewletê girê dide gimero lêkolînkê, lêpirsînkê li wê dekê ava bike heta gi ew binpêkirin ne li cem wê çêbibe. Fe Elmanya em qala çend dewletê Ewropî dikin, Elmanya heye, Ferensa heye, Swêd heye, Spanya heye. Ev dewletana dihêlin gimero lêpirsînkê li wê dekê ava bike heta gi binpêkirin li cem wa çênebe. A di dwa jî ji ber ku me Elmanya me îxtiyar kir, kesin qurbanî li wê dekê hebûn ji Efrînê. Ew şeşên ku bi we re doz vekirin. Ew şeşê gimer û em bi hêvî ne kesin dijî tevlî vê dozê bibe. Ev şeşê li wê dekê û ev dokumentasyon ew yanî malûmatê information ê gi me dan hev di va sala de alîkarî kir bi hevdû re gimer û her cem Elmanya cem Dozgera a federalî gi mirov vê lêpirsînê vekir. Baş e, yanî tu dibêjî salan, we çend salan ev mesele bo re dirêj kir heta ku hûn bigihîn ewê û we çiqas dîkoment û belge ji wan re hazir kirin di vê derbarê de? Çiqas dokûment, em qala gelek dokûmenta dikin ji ber tiştekî gelkî giring li vir jî heye, em li vê dekê Ev cara yekêmin em ne qala cara em ne ne bes qala sûcên şer dikin. Em qala tawanên li dijî mirovahiyê dikin. Ev yek ev ev nuqte gelkî giring ji ber ji 2018 heta niha te dî mero gelkî qala sûcên şer dike û tawanên cengê mero dike. Bes vê neqlê wexta gi ev doza han gi me da yanî federalê sultatê Elmanî Me gelek information me da wa ji ber em dibêjin ev tiştana li Efrînê çêbûn. Baş e yanî we behsa grûpên çekdarên ku Tirkiye alîgiriya wan dike yanî piştgiriya wan dike li Efrînê. Ez bawerim di ew ê we de hatibû çar grûp we bi nav kirine. Ew grûpana kî ne û Ji ber ku van şeş kesên ku em bibêjin şehadayê xwe bi we re dayî yan jî axivîn, derketin û karibûn biaxivin ser dozên xwe û ew herhal ew dibêjin li Efrînê rastî îşkenceyê hatibûn, ketibûn zindanan. Ji ber ku girêdayî bi wan çar grûpan in yan jî we bi cihê we hinek belge dijî van grûpan hene? Ev jî sual gelkî muhim e ji ber ev kesên li wê dekê li ser destê va her çend grûpa hatin yani binpêkirinêk li ser wa çêbûn ser va her ser destê va her çend grûpa bû binpêkirin hebûn jî hinek alem ji ji malê wa derxistin hinek alem hatin girtin hinek rivandin dûra te dî wexta mero ja vê dozê ava dike mero ev tiştê li cem mero dokumentasyona tê ji mero re mero Alemê v girê dide heta wilo ser vî esasî mero kar her cem dozgeriyê federalî ya sultatê Elmanî û ji war bêj ev tiştaya çêbû. Fe ev karê han yanî eleqel di stîcê de ji 2018 de heta niha em ser Efrînê kar dikin û gelek dokumentasyon hatiye çêkirin û ser vî esasî wexta ge qurbanî jî li cîkî hebin wek Elmanya û gava ev dewlet bi xwe rê bide va qurbaniya ge tiştekî wilo bikin Ser vî esasî heta me ev yanî doza xwe ava kir. Belê. Mamoste Besam te di nava axaftina xwe de behsa wê yekê kir te got em bi hêvî ne hin kesê din jî tev me bibin. Yanî hûn li welatekî Ewropî vê dozê vedikin û va şeş kesana tiştê xwe gotine. Yanî hûn çi daxwazê ji xelkê din ew ê em bêjin Efrînê ku rastî îşkenceyê hatine, ku belge li cem wan hene, ku te wek bêjî serboreke diltezîne kesayetiya wan di vê derbarê de heye bi van grûpa re. Yanî hûn çi hêviyê ji wan dikin ku ew jî werin cem we, ku hejmar zêde bibe wê doz. Xurtir bibe wê çawa bê di vê meselê de? Em dixwazin ew çi netirsin, xaseten ev kesê gihane Ewropî û di va ev dewletê me got wek Ferensa, Elmanya, Swêd, Îspanya çend dewletin hene rê didin wero rê didin va qurbaniya gi karekî wilo bikin. Em dixwazin gi ew bi xwe bi xwe yanî bişkirtiya hev jî bikin belkî neyên wek cem me wek Stîcê wek rêxistin ema karin herin cem polîsê, karin herin cem mehkema li wê dekê, karin alîkarîkê bi hevdûr bikin û herin yanî el eqel binivîsîn gi çi buwar çêbûye. Fe em dixwazin ew jî gi netirsin em halatin hene merivê wa li Efrînê ne, Sûriyê ne vana ji wan naxwazin ema halatin dijî hene gelek kesin hene karin Vî karê alîkariyê bikin, karin bibin beşek ew cizek ji vê doza gi me li Elmanya ava kirî bes ema karin bibin jî ji ber ev ne ne a herî dawî yanî eva ya gava yekemên me kir li Elmanya. We dest pê kiriye me dest pê kiriye em bi hêvî ne gewlo em piştgirtiya hev bikin em kalî em alîkariya hev bikin ne li Efrînê tenê tedî li Girê Spî û li Serê Kaniyê û heta li aliyê din li Sûrî jî gelek binpêkirin çêbûne. Ema ija gimero wilo va yanî va kesa û va yanî dokumentasyona bigîne hev ku ew jî herin vê doze doza ava bikin wê gelkî baş be. Baş e mamoste Besam yanî piştre armanca we çi ye? We ev doz li em bibêjin li Almanyayê vekir. Wê Almanî karibin çi bikin? Yanî em bêjin dozgeriya Almanyayê piştî van ew bikin, va dokumentan em bêjin vekolînan dor van çêkin, piştî ew bi riyên xwe em bêjin wan belgeyên we taqî bikin yanî hûn hêviya çi ji Almanan dikin? Yanî ku ji we re wekû biryar, wekû tiştekî derxin? Yanî a herî giring wê gi Elman bi xwe lêpirsînkê mezin vekin li ser tiştê gi li Efrînê çêbûye. Û em dibêjin belkî vê neqlê wilo wê firset baştir hebe, pirtir hebe ji ber dîsa gi em dibêjin em qala tawanên dijî mirovahiyê dikin, em ne qala bes tawanên dijî tawanên cengê şer ew sûcên şer em dikin. Piştî gi ev lêpirsî vebin tedî Berî vê dozê jî li Elmanya û li Ferensa û li Holenda gelek yanî gelek dozê wilo çêbûn dijî kesin hevalê rejîmê ew kesin hevalê DAIŞ'ê. Fe li vir jî gava li cem wa wilo dozak ew dosyak wilo xurt çêbibe ser vî esasê karin mesela carê hinek belkî ana li wê dekê bi xwe jî kesin hebin ev ê grûpên çekdar li Elmanya bin ew ê li Ewropa bi xwe bin karin ser vî esasê va malûmata wa bigirin û dûra bibin mehkemê. Bes wek grûp li ser erdê yanî ez zanî evana grûpin grûpên yanî em bibêjin ne hikûmet in ne ne aliyên fermî ne ku heta em bibêjin aliyekî wek Almanya jî karibe xwe bigihîne wan karibe rengekî bi rengan wan ceza bike yanî grûp in ev grûpana jî yanî her çar rojan navê xwe diguherin cihê xwe diguherin yanî hinekî zehmet e di vê derbarê de ku tu grûpên çekdar wek çawa te nimûneya DAIŞ'ê anî yanî hinekî zehmetî di vê derbarê de heye. Îca hûn çawa hûn dixwazin wan bi rengekî ji rengan girêdin bi Tirkiyê de yanî bibêjin Tirkî piştgiriya wan dike û ji ber wê yekê jî dibe Almanya em bibêjin Tirkiye ceza bike tiştekî yanî girêdaneke we çawa hûn dibînin di vê derbarê de? Ême bi rastî yanî me ev information malûmatê me dan hev bi xwe ser va grûpa bûn ser kesên gi wa bên pêkirin kirin. Dûra ji ew digê Tirkî nagê Tirkî ew meselak din e ema tedî bi wexta dest pê kir Elmanya gi wilo dokumentasyonê li ser rejîmê jî da hev tedî salê ewil tiştek çênebû dûra me me dît gi çawa gi kesin rejîmê li wê dekê ne û Enwer Reslan hebû Îyad Xerîb hebû gelek hebûn jî li wê dekê Elmanya ew ew girtin dûra ew birin mehkemê. Fe ana qala wilo gi dibê em di merhela pêşî de ne em di hîna destpêkê de ne em dixwazin ewel şî xweşikayî Va yanî binpêkirinê li cem me hatine em xweşik binivîsînin. Ser vî esasî em çûn em çûn cem yanî Elmanya û me ji war got va tiştekî wilo li wir çêdibe û dûra tedî ew karin bi xwe jî zanibin karin bi dewletê dir biştexilin tedî Ewropa bi xwe ne dewletek e yanî gelek dewlet in li ser vî esasî gava ge kesin li cem wa hebin meselen ge ew bi xwe endamê Ehrar Şerqiyê bi Wilo çêd bes a herî muhim ge evaya wilo bû esasek hat ser avakirin ji bo pêşerojê yanî ana wexta ge roja ge heta ge ev tiştên ser rejîm nivîsandin rast in ev muhakeme bi xwe çê nebûn di dê ewel şî dibên tehqîq heykelî ava dikin nas dikin ka li vê dekê çi çêbû. Çi yani çi binpêkirin çêbûn te dê me ro qala ne bes îşkenceyê dike em qala îşkenceyê dikin alem hatin revandin darê zeytûna hatin jêkirin alem ji malê wa derxistin gelek binpêkirin li wê dekê çêbûn û li ser vê esasê wexta ku qurbanî jî li Almanya hazir bûn me ev melumat û got dibêjin me da hev bi va qurbaniya ro bi ECCHR em çûn cem Almanya me ji war got dibê hûn lêpirsînkê vekin berfireh. Ser vê esasê dewletê dijî bi xwe jî karin ez yanî em gelkî miteekid in ki meselen li Ferensa, li Holenda li gelek dewletê dijî qurbanî kesin ji ehlê Efrînê û Serêkaniyê û Ji xwe belav bûne, hemî welatên Ewropî belav bûne, bêguman wê hebin. Belav bûne ema li vê dekê mamoste tiştek heye ki te dî wexta ki ev tişta ne yanî ne bi nivis û xweşikayî ne yanî dibê mero binivîsîn xweşikayî bi ringekî wilo qanûnî dûra ser vî esasê mero kar tiştekî eva bike. Te dî karê hiqûqî ew karê qanûnî piçkî cuda ye ji karê rojnamevanî ew tiştekî gelkî muhim ema wexta karê hiqûqî dibê wilo xweşik bê nivîsandin diriya muhamînên Almanî meselen ew muhamînên Fransî ew Holendî ser vî esasî dûra mero karê ja tiştekî doz Veke ne bes raport yanî. Baş e, ji xeyrî ev axaftinê bi van kesan re û dîtinên wan û em bibêjin serbora wan axaftinên ku em bibêjin hevpeyvînên ku bi van re hatî kirin, çi belgeyên din dest we de hene ku van grûpana bi taybetî van her çar grûpana wa behsa Ehrar Şerqiyê dikin, grûpa Sultan Murad dikin, grûpa Hemzat dikin û grûpa Ya çarem kîjan bû ji wan? Emşat. Emşat? Silêman Şah. Silêman Şah. Yani çi belge hene ku van grûpana destdirêjî û em bêjin zêdegavî kirine? Ji xeyrî axaftinên xelkê. Yani tiştekî din we heye? Ekîd yani ji xeyrî axaftinê va şeş kesên gibmer hatin wê dekê Bi hezarê gotina me da hev û ne em tenê ev jî nuqta gelkî muhim ji ber kesin rêxistinê navdewletî wek Human Rights Watch, Amnesty International, Lijna Tehqîqê ya Umma Muttehidê gelek kesin dijî ev yanî ev ev binpêkirin nivîsandin ser vî esasê me giş ava kir û bi hevdû re em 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 ev dozaya ava kir. Ji ber em tenê wek istêcî em nikarin qurbanî bi xwe jî Tiştek dibêjin gelkî muhim e ema te dî wexta me ro giştik gelek yanî binpêkirina dide hev û dinivîsînî bi ringekî qanûnî wê çaxê xurttir dibe û meriv ser vî esasî kar her cem sultata. Baş e mamoste. Pirsa min e dawiyê ewa yanî xwezaya karê we wekû stêcê û rêxistina ECCHR Hinekî behsa van her di rêxistina ji me re bike. Xwezaya karê we çi ye? Hûn çi dikin bêtir? Xwezaya karê me yanî yanî sîwa em qala vê dozê dikin, em qala karê dijî dikin, em dixwazin bêjin li Sûrî ne bes rejîm va binpêkirina dike. Rejîm binpêkirina dike, berî wê DAIŞ kir, Heyet Tehrîr Şam, Cebhetun Nusra, gelek grûpên dil Sûrî va binpêkirina dikin. Lê mixabin yanî mîdya alemî û mîdya gelkî nêzîkî opozisyona Sûrî tenê qala rejîma Beşar el Esed dike. Em dixwazin bêjin ino li cem me yanî qurbanî giş qurbanî ne. Li cem me êgî binpêkirina rejîmê tadê lê bike ew bi xwe jî dibê bê nivîsandin û dibê mero mirov mirov e. Erê mirov mirov e bes tedî li Sûrî û li şerên dijî mixabin li mentiqê newlo çêdibe. Em dixwazin bêjin daxwaziya me Ev qurbanî, ev dihaya, ev ê li Efrînê û li Serê Kaniyeyê û li çi mentiqa Sûrî çêdibe, ew bi xwe jî dibê lêpirsîn ser vî esasî çêbibe û em nebêjin bes yanî Esed tenê ev bên pêkirin kirine ne rast e. Ji ber îro ro dîsa ez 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 tikrar dikim em ne îro qala cengên şer tenê li Efrînê dikin. Wexta me ro qala tawanên yanî dijî mirovahiyê dike em qala Kes em qala hezar kes yanî hezare hatin girtin em qala bi seda xelk hatin êşkencekirin. Wexta mero qala vê menheciyê bike qala tiştekî sîstematîk bike ferq wexta te dî mero carna qala binpêkirina dike dibê exî ma ev ya exta ferdiyên ew filano kiriye. Mixabin yanî weda li Efrînê newloyî û heta li serê Kaniyê jî tiştekî sîstematîk çêdibû. Ser vê esasî em jî dibêjin ev qurbanî beşek in ji neretîva Sûrî bi xwe. Ev jî mafê wan hene bibin cizekî ji vê yani ji bin vê eger ew biçe serî wê bibe dergehek ji we re ku hûn karibin tiştên berfirehtir jî pêşkêş bikin herhal. Em digin dawiya vê hevpeyvînê. Yanî axaftinên me dimînin axaftin ser ew axaftina ku berê Sûriyan û Kurdan gelek gotine heta ku dadgehek biryarek fermî tiştekî fermî nede. Minî heta wê demê em em dikarin tenê biaxivin di vê derbarê de tenê pirsan bikin û bersiva bidin. Lê tiştekî fermî belge û erêna heta divê ji dadgehan derkevin heta ku ev axaftin hemî piştrast bibin. Gelek spas ji bo te. Besam El Ehmed Rêvebirê Cîbicîkarê STJ gelek spas ji bo dema te. Saet xweş. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya vê dîdara rojê ta careke din ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.